Silav û dembaş bînerên Zarî Kirmancî. Noke em ê li dikanekê ku dikevîte sinûrê nahiya Barzan ku li wêrê dikaneke bêjîn hemû kelûpelê di kurdewarî ne û yê di xomalî ne ku em ê li devera Barzan têne çêkirin. Taze em ê li dev aşekê ku ve aşeke ku lê deve kunciyê tê de ku bo teyînê dirust ketin ku hemû kunciyê di xomalî ne û yê di devera Barzan in. Lêre eger çavkê kamîrayê bikevîte ser ku hemî ew tiştên lêre ku heyî hemî eger bêjîn teyîn e, guşme ye, zeyt e, her wiha bêjîn zor tiştê dîke lêre hey hemî xomaliye û li devera Barzan tête dirustkirdin ku heme tiştê kurdewariye wê tebê ev bo tenduristiya mirov ji zora baş e ku Xal Ekremê diye me de. Xal Ekrem eger me baz bikey da xwe eve çi ye têre da eve teîne ku hûn hel nahiya bêjîn hel Barzan çêdikin eve ta çend bêjîn rewaste ye ta çend bêjîn tiştekî xomalî û yê sirûştiyê devera Barzan e. Em xêratnamin bû dikin bo devera me. Eva kuncê xomaliya saf kuncê em çi tiştê dîke tê nakin kuncê vê deverê ye. Belê. Teînek zora xweş e. Teîna Barza me bi xwe ya navê me ye. Belê. Belê. Em bînin ku hûn zor vîstîvala ji hingo beşdarî kir vê bêjin duayîn vîstîval vîstîvala ew bû ku li Parka Şanederê li Hevlêrê ku teîna Barzan û zor tiştê dîke yê kurdewariyê devera Barzan wê lê hate nimayişkirdin û xwasteka zor îşte bû. Ev bo çi çi wekî diye ku ev xwaste li ser bît û xelk dawa biketin? Xwedê tiştê me yê saf xumalî em çi tiştê dîke bi kar nayînî tiştê me hemû xumalî ye. Teîna dolka me heye şîşa me heye. Eve dibêjinê goş me Belê. Goş me keskanê ye. Eve he kuskanê dibêjin yê devera Barzan anî? Êre ne belê devera me ne em. Eve taze eger kesek dawa biket û bikiritin eve bi çendî eve? Eve bi 6000 e. 6000 e. Belê. Belê. Eve nîv kîlo ev 6000 e. Eve bo tenduristiya mirov ji ya baş e. Eve bo meîdê ji zora baş e. Bo meîdê. Bo meîdê şa baş e. Edî ve çi têre da ve eve eve tiştekî. Eve zeyta gûzandê ye. Evê hem çê dikin. Him xwe çê dikin. Saf e. Saf zeyta gûzandê ye belê. Hindu bo hewl nede li devera Barzan yan bêjim şehê giştî li îdara Soran fîstîvalek yan cihekî vekin ku tişt hemî kurdewarî bît û xelk dawa biketin û xelk serdana hingo bikin. Xwedê hişta em îş nûke çîne di nav de rastî her fîstîvaleke hebît em Hing beşdarî tê de dikin. Beşdarî tê de Hingo çi dawakarî ye yanî çi bête kirdin bo hingo ê tu wekî hingo ku ew ê tiştê kurdewarî lê çê dikin. Xwedê hege em zanin fîstîvaleke li cihekê hey me divê em îş biçîn tiştê xwe tê de nimayîş kein. Em ê dibî lê simak jî heye simak. Ev jî rengê hewa devera Simak Barzan. êre belê ew me bi xwe xwe malî ye. Belê. Ev jî em çê dikin. Ev tiştê xwe malî ta çend da pêwîst e hebî ta çend rewac ser e ku gel tiştê dike yê biyaniyê di welatê dike. Dawayeka zor hadise. Belê. Her kesekê dibe tê te bê. Tê te bê. Û rengê hemû tişt wekî me amaje pê da ku yê xwe malî ye û bo tenduristiya mirov jî baştir e. Nek wek ku ew tiştê dike ku li derve hawar derdikin. Em çi dermanekî tê de bi kar nayînîn. Hemû setasetê siruştî ye. Setasetê siruştî ye belê. Ev e bênevê navka keskanê. Navka keskanê. Navka keskanê me wekî Nutella ya çêkirey. Ev e sed li sesad e. Ev e çend ye şîşa wê bi çend ye eger toze kesek bê dawam ket. Ev e şîşa wê 7000 e. 7000 e. Belê. Belê.